ئەحمەدێ me ئەرێمانە چاغا بدەهان کەس چوون و هاتن و ئەحمەد ما هەلبەت ئەو یێمەیە ji ber nexweşiya laşê xwe ya giran him di jiyan û him jî di karê xwe de pir diwestiya. Lê rojekê dest ji wê gotina xwe berneda. Divê em xurd bibin, divê dengê me zêde belav bibe. Ehmed Esad ku sala 1988 li Qamişloya Rojavayê Kurdistanê çavê xwe li dinê vekir, di 2015 derbasî nava xebatên ronahî dîvî dibe. Ew berpirsê beşên malperên civakî bû û kêlî bi kêlî karê xwe bihêz dikir. Ne rojekê bi du rojan 6 salan bi hezkirin û kedadestê xwe karê xwe dixemiland. Nexweşiya wî gelekî giran dibû, bêhn lê tişkiya. Dîsa dev ji armanc û doza xwe bernedida û her tim li ber xwe dida. Di rojên dawiyê de biryar dabû biçe li derbeyê welat xwe derman bike. Lê ji hevalên xwe re digot, ez hîz dikim nema we dibînim. Ez nikarim derveyê Rojava bijîm. Erê, me jî nema wê dît. Sisiyê Nîsana îsal nexweşiyê zora wî bir û ji nav me bar kir. Lê qebûl nekir bêyî nasnameyê Ronahî TV biçe. Çû lê ji bîr nekin ew Ehmedê me ye.